Belê rawestandina şer ya ku bi salan e bi taybetî li deverên sînorî ên Başûrê Kurdistanê ji ber şerê pkk û Tirkiye hatî sepandin, niha rawestandina şeger, vegerandina vegera welatiyan ji Duhokê. Qeymeqamê Amêdiyê Warşîn Selman mêvanê min e. Roj baş kekê Warşîn. Kek Warşîn bawer im niha hêviyê te jî zêdetir bûne. Xelkê Amediyê yê xoşewîst dê bikaribin vegerin devera xwe yê ciwan ya Amediyê. Wa hestê te bigirim kekê Warşîn kerem ke. Roj baş Kak Cemal ekîd qeza Amêdiyê êkê ji wan qezayên mezin ên seranserî parêzgeha Duhokê ye ku 28 sadê ji rûberê parêzgeha Duhokê rûberê qeza Amêdiyê ye. Hebûna çekdarên PKK û ew milmilanên eskeriyê di navbeyna artêşa Tirkiyê de û çekdarên PKK de bûye egerê hindê ku çendîn gundên qeza Amêdiyê Her ji piştî serhildana pîroza sala 1991 ne aramiyê bi xwe ve bibînin yan xelkê qeza Amêdiyê tûşî girifta bûne bû çûna gundê di xwe de ku ev e şerefeke şerekê sepandî bûye li ser xelkê devera me her wasa ku hîç manaya ku hîç bihayek nebûye ku ev şere li vê deverê bibîtin. Lê piştî prosa aştiyê hîviya me hemiya ew e û hîviya xelkê qeza Amêdiyê bi şêwekî giştî ew e ku careka dî bişên seredana gundê xwe bikin, seredana warê xwe bikin û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî girîngiyeka taybet bi qeza Amêdiyê daye. Her ji destpêka destbikarbûna kabîna nihê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana cenabê serokê hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî bo qeza Amêdiyê destekê pir proje Çendîn projeyên girîng bo vê demerê razemendî ser hatiye kirin. Ez şên bijme te maye jiyê kabîna neya hikûmeta Herêma Kurdistanê de 257 proje ketine warê cêbecêkirinê de zor bêye zor wan proje bi dimahîk hatine û nûke jî çendîn projeyên gelekên girîng di warê cêbecêkirinê de ne ku hemî ker sekterên jiyanê bi xwe vedigirin, sekterê rêkên gunda, av, avdêrî, geşt û guzar û bajêrvanî û kareb û qutabxane û êk ji projeyên gelekên giring û stratejîk ku qonaxên dimahîkê de em şên bêjin hind çend 99 sedê bi dimahîk hatiye qutabxane yanî nexweşxana sedtextî ewel komelgahê tîrê nexweşxana şoreş li hêtî tê ku berev dimahîkê êk ji wan projeyên gelekên giring e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê di kabîna nihê de encam daye qeza Amêdiyê de. Kekê Warşîn niha rewş çawa yanî piştî proseya aştiyê dest pê kirî yanî rewş çawa ye li devera Amêdiyê gelo têkdan alozî hîn jî di navbeyna artêşa Tirkiye û ev mayî kesên bermayiyên PKK ê çekdar li wir mane? Şêwekî giştî ez şên bijme te ku eger hemî devert aram bin, nexêr hemî devert aram nebûne. Ta niha jî hindek cih hebûne ku xelkê qeza Amêdiyê neşêt serdawan cihan biketin ji ber topbarkirina topbarankirina berdewama vê deverê. Ekîd ew cihên aram, ew cihên aram bûyn, xelkê van gunda çişên seredana gundê xwe bikin û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî niho ew cihên nûke wez'ê emnî lê baştir bûye, çendîn projeyên cuda cuda çi rêk û ban bin, kareba bît, av bît, avdêrî bît nûke li van gunda cêbecê dikin û di qonaxê cêbecêkirinê de lê bi mixabinî ve hêşta hemî dever yanî wekû pêdivî an wekû heza hawlatiye, heza hikûmeta Herêma Kurdistanê aram nebûne. Ez wekî agahdarî ji te re bêjim kekê Warşîn niha di mesela di medya Tirkiyê de jî li ser tê axaftin ku meha heft meha heft yanî piştî du sê heftiyan dê çekda proseya çekdanîna PKK dest pê bike. Gelo li devera Amêdiyê yanî proseya çekdanîna PKK wekî mekanîzme hûn agahdar in dê li kû derê bibin Amêdiyê yan li Duhokê wê derbarê de hin agahdariyê te hene kekê Warşîn? Hîç agahdar nînim ser vî babetî, sebaret ew mîkanîzma çekdarandinê, lê eger çek bihête danandin û çekdarên pkk nemîne li deverê ekîd ev e dibîte hewiyê hindê ku xelkê deverê bişên seredana gundê dixwe bikin û herwesa qeza Amêdiyê bujandineka aborî herwesa xelkê weberhêner zêdetir weberhênanê li vê deverê bikin çunke devera Amêdiyê devereka ciwan e keş û hewayekê xweşê heyî devereka geşt û guzarî ye sedehan cihên geşt û guzarê bi hebûna van Milmilanê çekdarî bûye egerê hindê ku xelk neşiyaye seredana van ciha biket herwesa weberhêner neşên weberhênanê di van devere de bikin. Kekê Warşîn ji xwe wekî ku te kerem kirî tevayiya Kurdistanê bawer bike tevayiya raya giştî ya Kurdistanê dizane ku Amediyê çi deverekî ciwan çi deverekî xweş e. Ji xwe nav û dengê Amediyê tu zanî li her çar parçeyê Kurdistanê nav û dengekî gelek mezin heye. Bawerim jî hem di warê geştyariyê de hem di warê seredanê de Amedî dê bibê ciheke gelek giring. Em hêvîdar in di demekî nêzîk de. Yanê mesela projeyê avedankirinê piştî em bêjin rawestandina şer li wê derê we plan ji bo wê danîne bernama we heye bi çi şêweyê rewşa avadankirinê li devera Amediyê pêk were? Kekê Cemal, wek Hikûmeta Herêma Kurdistanê planeke giştgîr heye bo hemû sekterên jiyanê li qeza Amêdiyê de, çi yê rêk û bana bin çawaniyê dirûstkirina cûseyî de, tûnêla herwesa projeyên jêrxana geşt û guzerê ku nuha jî 16 projeyên Giring li sinûrê qeza Amêdî de têne cêbecêkirin ku bû jêrxana geştûguzarê ku ev proje proje serbûdca Hikûmeta Herêma Kurdistanê têne dirustkirin. Herwasa çendîn delîvên weberhênanê bû weberhênena dirustkirine ev şê bijîn çendîn prose Asankariyê dest pê kirîne ku xelkê weberhêner weberhênên me zêdetir weberhênanê di kertê geşt û guzarê de bikin li qeza Amêdiyê û zêdetir ji neh projeyên gelekên giring niket qonaxê cêbecêkirinê de ne yan qonaxê dumahî înana rêvebirina mamelê wan ji leyê Rêveberiya Giştî ya Weberhênanên Parêzgeha Duhokê de. Herwesa çendîn. Projeyên çandinê yan yê xizmetkirina çandinê çi projeyên avdêriyê bin, dirûstkirina cûyê di avdêriyê ya bin yan dirûstkirina ponta bin yan sedên mezin bin ku ev hemî cuzek ji wan a cêbecêkirinê de di wan cihên ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê sererayê aloziya de berdewam bûye. Destê avedaniyê bo qeza Amêdiyê hera dirêj e û her ya berdewam e û di anehiya xwe de ew deverên dî jî Her devereka diya em rewşa wê ya imnahiyê hawlatiyên me yê sivîl şên biçine wîrê da Hikûmeta Herêma Kurdistanê hîç texsîriyê naket bo birina destê avedaniyê li wê deverê wekû cihên diyên qeza Amêdiyê de. Kekê Warşîn nuha yanî em hemû gelek baş zanin bi mixabinî vê wekî ku te jî kerem kirî tadeyeke mezin li devera Amêdiyê hate kirin. Tadeyeke gelek mezin evî şerî ku Yanî şerê di navbeyna pkk û artêşa Tirkiyê de gol Amêdiyê kirî. Nuha piştî salan ku xelkê me yê devera Amêdiyê vegerine cîh û warên xwe, gundên xwe. Dixwazim bizanibim yanî xizmetguzariyên di warê karta tenduristî de, karta perwerdeyî de, di karta avedanî de dê amade bin ji bo xelkê me gava vegeriyan gundên xwe? Belê kek min amaje pê da ku hindek gundiş nuhu rewşa emnehiya wan baş bûye berî xelk bi zivirna ve van gunda bû nimûne gundê Eredina ku nûke cada wî gundî tête dirustkirin kareba giştî gihiştiye wî gundî herwesa çendî gundî diyên sinûrê nahya Kanîmasê de ku hindek rewş baştir bûye mîna ku Projeyên xizmetguzariyê yê digihiştînê û niket qonaxê cêbecêkirin e. Bi dilniyayî ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê destê xizmetguzariyê digihînte hemî cihekî her dema rewş li deverekê aram bû bê şik Hikûmeta Herêma Kurdistanê dirêxiyê naketin bo avedankirina van gunda yan bo rêxweşkirina Vegerandina xelkê di me di hawlatiyê di xelkê wan gunda bû careka dî a ki cî bibin li gundê di xwe de. Gelek spas ji bo te kekê Warşîn Selman ji Qeymeqameya Amediyê ji Duhokê mêvanê min.